Li Wanê mihrîcana şanoyê berdewam dike û gelek leyîstik ji dervê bajarê Wanê tevlî mihrîcana şanoyê dibin. Leyîstika awazê dawî ya Bayê Bakur jî ji Urmiyê ya Rojhilatê Kurdistanê tevlî mihrîcanê bû. Hîs dikim tu dizanî û nabêjî min. Bi rastî dizanî lê belê nabêjî na. Derhêner û şanogeran awazê dawî yê Bayê Bakur ji bo Dengê Amerîka re hem derheqê leyîstikê hem jî derheqê xebatên xwe de axivîn. Serlîstikvanê awazê dawî yê Bayê Bakur Keyhan Huseyîn qala navaroka leyîstikê dike. Di nav lîstikê de ez rola Bayê Bakur dilîzim û dibim evîndarê vê keçê. Ev keça ka di nav dilîze û ez nas nakem û nizanim kî ye û çi tiştek e. Yanî vaha ka derbas dibe davî de ka ez dibim evîndarê vê û ez heqwa nêzîkê vê dikim lê ev dûr dikeve. Vê demê dizanim ku ev keç, ev keça ku ez bim evîndarê vê, ew welat e. Yanî welatê min e ku ez bim evîndarê vê. Ez heme. Ez heme. Şanoger Sara Mihemedî jî dibêje ku bi vê vesîleyê şanoyê têkiliyê me xurt dibin û gava em diçin her bajarek Kurd hêstên cudatir hîs dikin. Ême be wesîley şano gerek me ne kefretir yektir bwînîn. Le nezîko yektir his bikeyn. O hisse min munteqilî kem ve temaşaçiyekan o hisse le min bigrin. Em hisse le naw Urûmiye ya Van ya şehrgelê tir ke ême çîn Hisekan mutefawit e. Bi her hal li Urûmiye Kurd şikak hes, ême hatîn bo wan, Kurd heyek tir mendî. Ya çîn bo Seqiz Kurd Soran e vînîn. Kurd heyek ke zaraweyan mutefawit e, ê yan vînîn his û hal yan mutefawit e. Ême çîn o hisse muntexilekên ve owan o hisse li ême egrin ve min tecrubeyek fire calib e bo min ke her kesek hissek a be min ve Kamilan emane be ku ferqî hest. Resûl Bangiyê ev 20 sal in nivîskar û derhêneriyê dike. Girîngiya şanoyê wiha pênase dike. Şano wesîleyek e, wekû erebeyek e ku me dişît bigihîn te ew tiştê ku em dixwazin. Şano na dinya de hîn girîng e ku her miletekê xwe bezirkit dişît pê şanoyê dîsa xwe peyda biketin. Çûn şanoyê de ew tiştêkî zor dête nîşandan Xwedê mirov e. Şano mirovatiyê bas diket. Şano hestê bas diket. Şano basê ewê diket ke em çand dişên ew tiştê ke heta niha pê negehiştine pê bigehînê. De çavên te binexşînim rengê çemê şîn û zelal bi roj hêvî. Lîstik piştî Wanê li Hewlêrê, Dihokê û Zaxoyê dê derkeve ser dikê. Hêviya derhêner û şanogeran ew e ku wan bajaran jî baş werin pêşwazîkirin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.